Qeyrana aboriyê bandorek zêde li sotemeniyê dike ku bihabûna benzînê dibe sedem welatî nekaribin wek berê otomobîlên xwe bikar bînin û ev yek berê mirovan dide alternatîfên wek bikaranîna skûterê. Merwan Nasê 40 salî jî mehek berê otomobîla xwe firotiye û 2 hefte berê jî ji xwe re skûter standiye. Merwan Nas her roj bi skûterê ji mala xwe dide rê û ber bi cihê karê xwe vediçe. Merwan Nas ji maryarnasiyê dike û amaje dike ku êdî dahata wî têra lêçûna benzînê nedikir û wî çareseriyeke wisa hember bihabûnê peyda kiriye. Kriza aborî derket û fiyatê mazotê pir bilind bû û ji bona bilindbûna wê mazotê em nikaribin binî derê. Müwiya şixula sent bi îşê xwe malê diçim têm bûya bi elektrîkê dixevite. Ez ji mazotê xelas bûm, ew pir baş bû. Çunkî mazot li Tirkiye bû çendekî bû 23-24 lîra û heqeten jî me ji vira mesela vira alî Urfa yolê me ji vira heta here daqapiye 30 milyon 40 milyon diçe yanî. Mesrefkî pir mezin e. Merwan Nas dide zanîn ku wî di destpêkê de ji ber bihabûnê ji neçarî dest bi bikaranîna skûterê kiribû. Lê di demek kin de ew qas ji skûterê hez kiriye ku bûye parçeyek ji jiyana wî. Merwan Nas dibêje ew ji azadiyê, aramiyê û ji rehetiyê gelek hez dike ku dema cil û bergên xweyên rengîn li xwe dike û bi skûterê û mîzîka dengbêjan nava bircên Diyarbekir digere ji wî re dibe wek terapiyê. Wextê wesayîta min ereba min hebû otopark, pirsgirêka otoparkê hebû, ez ê deynim ku şûştina wî û mesrefê wî gelek ew bû piştî wî miya sen ez ji wan ew ka xelas bûm, ji wan derda xelas bûm. Qat dikim asansörê dibim malê dikim oda xwe. Wextê ez swarê skûterê dibim qulalixê dijî dikim ber goyê xwe, şakiro jî godar dikim. Ez ji dinyayê diqetim. Yani ne dünyayê me. Difê alemkî dinê me gelek xweş e hem hunerî hem teknîk her tiştî nav hev da sentez dikim. Ez wan cila jî ez hez dikim, ez normal cilê dinê jî li xwe dikim. Ama cana jî wan cila li xwe dikim, wan cila wexta ku li xwe dikim, wiya wa diçim wek difirim. Cana me divîne divê o wala ya difire. Skûter bi kehrebeyê dişuxile. 5 saetan de şehneya wê tije dibe û 40 kilometreyan diçe. Merwan Nas bi taybetî di meha Remezanê de bi skûtera xwe diçe mizgefta Hezretî Slêman û dua dike. Welatiya Diyarbekirî bang dike ku eger bikaranîna skûterê li Diyarbekirê belav bibe, dê ev yek gelek pirsgirêkên trafîkê jî çareser bike û dikare di gelek qadan de sûdê bide Diyarbekir jî. Merwan Nas di wê baweriyê de ku çanda bikaranîna skûterê eger li Diyarbekirê belav bibe, ev yek dikare sûdê bide geştyariya Diyarbekir jî ku geştyarên werin Diyarbekir dikarin bi skûterê li dûra bircê Diyarbekir ku 5 kilometreye bigerin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.